Her sê encûmenên xwecihî yê bajarê Qamişlo yê girêdayî Encûmena Niştîmanî Kurd li Sûriye 36emîn salvegera koçbarkirina bavê netewa Kurd Barzaniyê Nemir li dar xistin û cemawerekî berfireh û her wiha kesayetiyên siyasî û civakî û rewşenbîrî û kesên welatperwer li vê ahengê amade bûbûn. Di destpêkê de û li ger sirûda Ey Reqîb û kêliyeke bêdeng li ser giyanê şehîdê Kurd û Kurdistanê ahengê dest pê kir, di dûv re çend gotar hatin gotin. Wekû gotina bi navê Serokatiya Encûmena Niştîmanî Kurd li Sûriye û her wiha gotinek bi navê encûmenên xwecihî. Îro roj ev bîranîna a bi heziriya Encûmena Niştîmanî ya Kurd û hemî saziyên siyasî û her wiha dezgehên sivîl. Heqîqet ev bîranîna me tê guman ku milet wefadar e bi rêbaza Barzaniyê Nemir re, wefadar e bi Kurdayetiya xwe re, wefadar e bo pêkanîna mafê milet û em jî soz didin ku em li ser vê rêbaza bimînin heta mafê miletê Kurd cî bi cî bê hemî çar çar parçê Kurdistanê be. Em 36 saliya oxirkirina bavê netewa Kurd Barzaniyê Nemir li hemû miletê Kurd pîroz dikin û em hêvîdar in ji feda kesê wek welatiyekî Kurd ji feda kesê ku rêzê xwe mikumtir bikin û heta Kurd ma bê Barzanî ma bê heta Barzanî ma bê Kurd hebin û zor spas. Em wek vê rojê em soz didin miletê xwe Kurd û em ser rêbaza Barzanî bimeşin û em wek jinê Kurd em ser em rêbaza Barzanî em pêk bînin. Ev bîranîna hinê muhim e ku miletê Kurd ser bisekinê û dirûs û îbara ser bixwînê ji bo em bizanin em çi rengî tecriba ku Berzaniyê Nemir tecriba ku kirî em feydê jî bibînin û em ser şopa wî em nesekinin em wela deqekî jî em ser şopa wî bişopîn û em herin her wextî. Şopa wî ew rehnî dide karê nîdalî yê siyasî ji hereka Kurdî re. Hatine îro bêranîna Berzaniyê Nemir em bîr bînin ew jî qadekî ji ezamayê me ye em em hatine bi vê minaseba ha em pîrozbaya vî miletê xwe dikin serkeftinê ji miletê xwe dixwazin û em bejna xwe li ber şehîdê Kurd û Kurdistanê tewînin û em serfiraziyê û azadiyê ji miletê xwe re û ji Kurdistanê bi sax tevayî em dixwazin. Rêbaza Berzanî di dilê her Kurdekî dilsoz de dimîne. Ew rêbaza ku mafên Kurda wê pêşerojê de biparêze. Sebrî Fexrî, Qamişlo.